Di civaka gundî de anîna zarokan pêwîstiyek wê hebû, ji ber ew bi xwe hêzek bû ji bo parastina kesayetiyê û di warê aborî de jî ji bo kar. Lê pirsa ku niha tê kirin, gelo civak bi pirbûna zarokan re ye an na? Ji bo em vê bersevê zanibin hevkara min Hêvî Qiço ev rapirsîn ji we re amade kiriye. Ez nipêre me bi pirbûna zaroka şerê bûye xwedîkirina wan gelkî zehmet ji aliyê aborî û ji aliyê terbiyetê nema mero karê wan têxe mecalê wan yê rast tehekûmî bi wan nabe bûyî zehmet û ev şaş in û pirbûna zaroka. Yanî ana miletê me kurd nas kir lazim ne zêde bin ne kêm bin û wek tu dê zaroka gelkî bik meîşet ana zehmet bûye û zarok pir bûn meîşet gelkî zehmet ku hindik bijîn çênabe. Lazim însan her kes gor wedayê xwe bîne her qeyser mediya xwe bîne newlo nebêtir bes. Saet xweş. Zêdebûna zarokan ebedin ana van ewdaet xaseten zehmet gelkî. Zaroka me re bes ne di vî wed'ê ana. Wed'ê ana ji ber tu dibî bi zorê em xwe dimeşînî înca me rabin zaroka jî ne lazim e. Te nas kir? Êm biz ne bi zêdebûna zaroka re me êm bi nisbê ji min re ez dibêjim divê muhedded bin. Di zemanê me de ana pirbûna zaroka ez hesim wê heyata merov faşil be. Yani di vê wextê di madiyet ferq dike, îşet ferq dike, cîlê me ana ne wek cîlê berê ye, diwaî ye. Divê zarok terbiya wan zêde be. Yani ne wek berê, ew texliftiya berê nemaye. Ez ne bi zêdebûna zaroka re min ji ber îro roj zarok feqîr e ew jî dihelikin û em jî dihelikin. Wedayê me yê me dî nema ew wedayê merov qeyse zarok bîne. Du zaroka bîn, zarokê xwe ji xwe dî bike çêtirê tê deha bîne û tu wan bera ser şer'et. Wallah zarok gelek ne baş in. Hindik çêtir in, delaltir in û çêtir in. Bi Xwedê gelek merezir û feqîr dibin û gaziniya dike û ev ji me hez nekir û ev ji me hez kir. Hema hindik çêtir in, xefîf û nedîf. Pirbûna zaroka berê baş bû. Kar lazim bû xelkê, zilamê me yî berê cot hebû, felahtî hebû, zarok ji wan lazim bûn, kar ji wan lazim bû. Ê ana zerfê ana nema yanî meîşet zehmet bûye û sehalî çêbûye, ji ber wilo nema kes pirbûna zaroka hez dike.